دەربارەی ئەنجامدانا ئۆپەراسیۆنا چارەمژالیە تورکیەوە بۆ سەر باکوورە ڕۆژهەڵاتێ سووریە هەروەها گرتیên Kurd دەستی ڕژێما ئەسەددا خانما نەجاح هیڤۆ بەشدارە جڤینەکە جڤاتە ئەولەهیە ناودەوڵەتی دەربارەی بەرگریە لە گرتیên Kurd و دەستی ڕژێما بەعز دانە ji Düsseldorfê بڕیا سکایپێ دیگەل منە خانما هێژە gelek bi xêratiya Kurdistan 24 destpêkê ez li ser girtiyên Kurd destê rejêma Esedda pirsan ji hewa bikem zaniyariyên we hene çend Kurd destê rejêma Esed di zîndanan dane Êvar baş Êvar baş belê kerem ke spasiya te dikim serçav Êvar baş spasiya te dikim spasiya kanala 24 dikim rûniştineke gelekî giring li Encûmena Ewlekariyê ya girêdayî biye yani teweyî bi rastî rûniştineke gelekî giring bû her wiha dosyeya herî berbiçav û va kesê navdewletî dana lê va hikûmeta ew bûya kesê got ew qurbanî li Sûrî dan û bêhtirîn kesê girtî û êgo hê nasnama wan nediya. Baş e hûn digel kê digel civata ewlehiya navdewletî derbarê vê pirsê civiyan kî bi hewa rabû Divê civînê de bi rastî dewletê herî serekayê Encûmena Ewlekariyê tevayî nexasim Rûsya bi rastî denggeha Rûsa û hemû dewlet tenê nîzam nerûniştî bû lê dewletê dî heme encûmenê de hazir bû bêhtirîn bi vî karî helwesa Rûsya bi rastî digotin digo ev efwa got di dema dawî de Beşar el Esed derxist digotin digo ew gaveka cem rejîma Esed got îro guhertinekê li Sûrî bikê lê hikûmetê dewletê dî bi tevayî bi rastî weke bi erebî bi icmacek çêbû got ev tişt nerast diyare got hê qurbanî berdewam in û me dît di dema dawî de ew meczera bi navê Heyê Tedamûn got çêbû got rastî cihê şermezariyê bû ji rejîma yani hûn bi kîjan navnîşanî beşdarî vê civînê bûn yani hûn bi kîjan navnîşanî bi kîjan postê bi kîjan rêye beşdarî vê civînê bûn kesên ku li gel hewa beşdar bûn kî bûn erê gelo axiftinên derheqê vê mijarê hatine kirin ji xeynî Rûsyê welatên dî çi gotin دعوة لاي أمريكانا وألبانيا هروها فرنسا وبريطانيا أفكاسي وقت براعي في كاريبون كار بنافي دنجي جنين سوري جبو مثلا دوسايا قرتياب أو دوسا براستي برنجكي قلكي بربتشعب خرد جدا مثلا حكومتها ونرينا حكومتها درباري مثلا قرتياب براستي هێڤیە مە بڕاستی گەلێکی قەلسبوون هێڤیە مە گەلێکی قەلسبوون بەرگو مە گەلێک هەفدیتن بگرتیارە ماڵباتی گرتیارە مەدی ئیدی گرتی نەما ئەو هێڤیا مەزن بە کەسی ناودەوڵەتی هەبوو باشە هەچی زانیاریان هەوا هەنەوەکە کورد di destê rejêma Esed piştî şoreşê çend Kurd di nava zîndanên rejêma Esedda anha hene yani hiç rêjeyek heye ka çend saxin çend di zîndanan da li jêr eşkenceyê canê xudaya hiç amarek hewe heye reqemek heye belê dosyeya bi rastî ez bi navê Kurda ez axiftim em çar jin bûn sesê Sûrî bûn ew jî her yek ji wa bi navê mukewwinkî bi navê ola xristiyana jî hevaleke me hebû me rahişte melefê Kurda helbet bêguman ev li çar heyva توثيقك قالك خورت جبو مثلا قرتيا وكا ديكومنتك مخابن بو هي روشا قالك نديارة بو براستي هي مثلا باكا سي قرتي وأز وكا أفدو سكتا دستيمة أز ماما جهي سكنان دنيا وحتى بفيرنجي بهترين قالك جني كرد جي هبون بو هي مثلا جني حتى في دميدا مثلا قرتي ومثلا قريدانا ويبجباتي بشارتن ئەو گرتیên Kurdên hatine girtin her çiqas ez gelek te keziye li ser hejmarê dikem diyare li bawetina
چنە سەدەمێن گرتناوان گەلۆ چما ڕژێمە ئەسەد گرتنە و حتانها بەرنەدانە ناوێ گۆمە دا ینی براستی زێدەی 300 ناوی بوو لێ ئەزگاوا بژمەتە نسبا گرسیا 300 ئەبجی تەجەنیکە ژبەر گۆ مەسەلا گرتنە کوشتیە قەیسەر vê taliyê got derket hê berdewame di mesela got sûretê kuştiya rejîma Esed beladkê her wiha mesela ev efwa got beşar Esed jî daxist ew jî hê mesela hijmar nediyarin ji ber vê yekê em nikarin dosyeya got me da bi hijmara bi tewsîqa bi cih bi nav yani ne dosyayek tenê navek herkê sîvîke biçûk ser va kesê girtî تومەتێن وان چنە تومەتێن ku pê hatine girtin çinە بهترین براستی ev jî ev mesele jî tohmetê bêhtirîn yani tohmekê ez ê bêjim te gozarokek derketibû bi temenê 14 salî derketibû got dikanê xeratna ciya xwe re bibêne û ew zarok nema vegere ji ber got li wê dirê weke derketineke xorta hebû mixabin û ew zarok ji wê demê de yani kesê berî bûn kesê tê gunehê wa di vê meselê de nebû her wiha kesê siyasetmedar jî birastî heta hakê kesê got siyasetê de di wê rewşê di wê tehliyê ez behsa Kurd dikim heta hakê rewşa wa di vê efwê de nediyar bû ne tenê Kurd heta Sûrî jî Tamam başa welatên endamên di nava civata ewlehiyê da ji bo vekulîn û lêkolîn û azadkirina wan hîç tiştekî ji hewara got piştî civînê gelek hevdîtin fermî çêbûn bêhtirîn girîngtirin dîtin bi Emerîkaya bû û dema herî dirê jî me dawa ev melef birastî ji ber ji aliyê wa danexuyanî biryarek ez karim pêwîst ez vê bêjim got biryara dewleta bi talî birastî ew bû got îro mîkanîzmeka serbixwe bin çavdêrîke navdewletî va dewletê encûmena ewlekarî bi tevayî herê kirin got vê ev lejnawerê teşkîl kirin ev jî tiştekî gelekî giring bû ji me re gelekî balkêşe tiştê got cihê şehnaziyê bû di vê qirk tehliya got em pêçû Başa xanima Neceh pirsa min dewye derheqê vê operasyona Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê ya çarem li civata asayişê hîç mijarekê wiha hewa digel aliyê navdewletî guftûgû kir yan jî ew civînên hewa li ser astên cuda encam dan hîç haya wan ji encamdana vê operasyonê ku Tirkiye heta dawî nefes xwe bû amade kiriye nerîna hemû dewleta me Tirkî jî bejdar bû birastî di vê civînê de nerîna hemû dewleta got îro dosyeya Sûrî birastî ew ya girêdayî bi biryara du pêncih û çar ew çareserkirina goka bi navê erebî bê teswiyeke siyasî got îro li Sûrî bê ew divê timî ser masê bê birastî weke dîtineke bi tevayî va hikûmetê navdewletî got îro çareserkirina Sûrî bi vê rengî bê ji ber vê yekê ez karim li gorî got min dît weke nerîneke belkî şexsî bê ez ê bêjim got îro mesela Tirkî derbas bûna wê Kurdistana Sûrî Rojava wê tiştekî newilo bi hesan bê tiştekî nexasim garantîkî xurt heye îro li Rojava bi navê Emerîka li ser girtiyên Kurd destê rejima Esed da xanima Neceh hîvo te her hebî dem baş dem baş